Me xwest em gundê we jî nas bikin di riya we re. Eywa. Ji ber ku tiştê hûn bêjin ev têkevê dîroka vê gundî. Belê. Apê Hecim e. Navê gund ji ka dî Girkê Zêra. Girkê Zêra wextê ku em çêbûna ev 81 sal bavê min wana li vir bûn. Li vir got konê me li vê Umerîkê heva Umerîkê li vir a. Got em li wir bûn gund xirabe bû. Got bakir nema got werin arî me ava kin. Got ji wê dirêjkon em hatin me arî we ava dikir. Rokê di dua got ser hev xira dibû. Tiştê me lê dikir xira dibû. Yani berê mal tune bûn? Ne nebûn. Me wextê dîtin xirabe bûn. Mal jê çûbûn. Erê mal jê çûbûn. Belê. Erê ka vê ce ji ber firmanê baz dabûn ka tişt newilo bûn kes tê de nemabû. Got me gund ava kir di roja ser hev hatin xirat kirin bi şev hinkit dihatin xirat kirin. Got em nizanin ne ne xwedî Xwedî wî gundî bûn wela hineke dî bûn em nizanin. Gora bû em li ber razahan. Sê çarek li ber razahan rokê dua got me xilas kir û êdî hino hino alem hate dora wana ava kirin bû gund. Halo bû. Apê Hecî niha gund kî ava kirî? Gund Xelîlê Elî ava kir. Ew kî va bûn? Ew ahlê xwe û gundiya hineka wilo hineka nas dostê wa hebûn arî wa ava kirin heta xaniyê xwe temam kirin û alem hate dora wana li bo li bo heta gund fera bû heta giha 40 50 malî. Yani navê wê kevin e? A navî kevin e. Girkê zêra çima dibêjin girkê zêra? Zêr li vir hebûn yanî? Kesî zêr nedîtine û me nebihîstiye. Heta bi wa jî kesî gotiye girkê zêra ne wa nav lê kiriye Xelî Elî wela berê hebû ez nizanim. A niha mesela em bijin gundê we çend eşîr tê de ne? Xwedê dor heft heşt in. Em ê meyzên em ê ji wa bêjin. Ji xwe re dest pê bike. Erê. A tu çi eşîr e? Ez Mihelmî me. Tamam yek. Erê. A duya. Ya di duya Cewdika hene. A siya. Dalînî hene. Çara. Kesika. Kasika û navê çi ye? Û Seyîd hene. Û Dilmemik. Û Dilmemika. Çomera. Û heft. Erê. Êdî kesî mihacir. Mihacir. A. Bûn heşt. Erê. Û kesî din hebû mesela em bêjin gund bar kir berê li vir bûn? Omerî hebûn. Got Omerî. Elîka jî. Erê Elîka jî ev de. Gelek eşîr tê de. Niha pê hejî di gundê we berê çend mal bûn? Berê dora 40 50 hekî hebû. Ana? Çilî ana dor 28 sihî wa diraya.